Gule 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 gul hayatey Gul çavakaniye dereng hote. Gul ezi teji brevinim Ezi teb diyar diyar bigerinim Ezi niketeji biderxinim De çikasti jetero bikerinim Gulam li poşmale harin vel kir. Tel poşmale tecires kir. Rindiya teji serite buxe Te xorte xelke بخوش تواکر Lele gule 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 gul hayate Gul çavakaniye dereng hote. Lele gule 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 gul hayate Gul çavakaniye dereng hote. Le midgome le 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 mahlam bar kır tev tev çaydan keli. Midgome le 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 midgome le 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 mahlam bar kır tev tev çaydan keli. Navi yarim le le nav mele ke vay vay beyt zirave tev tev por khayleke baran bari le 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 kheda da vay vay ev heri ki tev tev bermale da. Midgome le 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 midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli le le midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli. Baran bari le le herçime kir vay vay tu yamın buy tev tev xedene kir. Le dünyaya le le gelek yar din vay vay ser yare ra tev tev yar hezne kir. Midgome le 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 midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli. Midgome le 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 midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli. Tamaşavanên hêja em gihîştin beşa me ya sohbetê, beşa me ya mêvanê ku îro mijareka me ecêb heye mijwara got. Îro em ê bi resman bi yani resmekî em ê bi tiştên xwezayî em ê çê bikin. Firengê û balîcanayî sota her wiha bi pincarê bi gelek amûrên din em ê çê bikin. Me behsa van yekan kir. Mijara me jî xweş e. Yani mijara me huner e. Bi taybetî di mêvanê min hene îro temaşavanê ca. Em ê hem resma çêkin hem jî em ê muzîkê bêjin îro me got. Mêvanê min yekemîn ku me bi dengî wî her wiha me programê vekir İsmail Ülker e. Birakê min e her wiha em dostê min e. Em bi hevdû re jî wek bêjin li Enqerê wextê xwe yê ku em em têne cem hevdû em îlleke em tiştekî dikin çalakiyekê em dikin. İsmail tu xêr hatî. Ser çawa hatî. Tu baş rehetî İsmail ya. Çok şükür ez baş im çawa. Wey malata İsmail do em bi hevdû re bûn. Tabii ez û İsmail em sporeke ecêb dikin yani ne li gor me Kurda yan so bêjin. Ya jî em bêjin ya Kurd jî hîdî hîdî o tiştê wisa dikin. Em tenîsê dileyîzin yani. Do em tenîsê dileyîzin bi hevdû re. Tabii min mala wan xira kir. Ez û hevalê birakê me Hesen bi hevdû re bûn. Pir baş tenîs dilîzin valla. İsmail ser çavên ser serê min hatî. İsmail jî Kurdekî me Anadola Navîn e ji Quliyê ji gundê Qereqişlê ye. Ne Qulî Cihanbeylî. Cihanbeylî efû ya min got Qulî dîse. Dest xweş. Mêvanê min dijî ew jî ressam e. Ez dibêjim ressam yan jî hûn dikarin bêjin wênekar ya jî wêne wênesaz ku li Mêrdînê heqeten wêneyên ecêb çêdike, bi amûrên cuda çêdike. Yani ne ji van wênesazan ya jî wêjin ressaman e, ne ji ressamê rêzê ne. Yani tiştek daniye li ser ressamitiyê. Her wiha me çîroka wî jî nas bikin. Ozan Polat îro mêvanê me. Ozan çi bi xêr hatî? Ser çava ser sera hatî. Tabii Ozan ya rast ez kî wisa bêjim. Yani dema hevalê min û yên ku em ji nêz ve ez wan nas dikim ressamtiyê dikin hene. Resman çê dikin, xêz dikin hene. Kesên ku bi hunera resimê ve tiştên amûrên cuda cuda jî bikar tînin hene. Wek bêjin sinetên hunerên dijî bikar tînin hene. Me program jî me ser wan çêkir hatin bûm mêvanê min jî. Lê ez di vê wêneyê de min tiştekî zîn bûme. Ev wêne ku meriv bi qelemê, bi tiştên amûrê, bi boyaxên yên ku her kes çê dike. Meriv çê bike, meriv li cihê xwe dimîne. Tiştê ku min vîna fam kir, tiştê ku ez li hundirê te de jî dibînim ku mebesta te jî ku niha tu li vê derê jî ew yek e. Di serî de ez te pîroz dikim ji ber ku te hunerê yani hunera ressamê, resimtiyê te hanê qonaxeka dinê. Ev heqeten hem fikreka pir baş e hem jî wek bêjin hewleka rengîn e. Îca Hemenek te nas bikin Ozan. Belka cara hinek temaşevanê me jî ê ku te nas neke bira ew jî te nas bikin. Tu ji Mêrdînê ji Nisêbînê. Na, ez ji Mêrdînê me eslê min Dêrikî yim. Tu ji Dêrikê. Ez malimtiyê dikim Mêrdînê, mektebek özel. Yani Tu mamosteyê mal ew kê resimê. Görsel sanat. Görsel sanatları. Tu niha li Mêrdînê dijî? Erê. Li Mêrdînê yan li Qezê? Na ez li Mêrdînê me. Tu li Mêrdînê? Ay. Te çi ev zaroktiya te de hebû? Te zaroktî ba tu zanibû tiştê çek. Yani illekî divê meriv zaroktî ba meriv hîn bive ya. Zaroktî me heriyê çêdikir. Sabûnê caman were min diqeşer min hêkel mekel çêdikir. Zaroktiyê de? Ay. Aneka jî hêkela çêdikir. Pasta wan ez çêdikim. Pasta dekoratif hêkel tiraşî jê dibêjin. Belê. Û dayikê resim jî min çêdikir. Dayikê min got were nab. Malimê me çê üniversite bûm, got ê eşyayan tune bila ji atölye derkeve. Rabûm got ez derkevim, min got min ez ê derzê bimîn. Rabûm ez derkevim cihê min got ez çer bikim. Min çû qada danî, qerton merton, dayikê min herî, ax, çîçek wan min top kir, min anî atölye. Malimê me got çer dikir? Min got vanay, min got ê malzemê min ev e. Rabûm got dahla ez te bînim çêkê. Were min çêkir, dayikê dûra Mihêka xweş kenan derdi. Artık tiştek got çêd bivane. Çay, qehwe, herî, her tiştî çêd. E tamam mesela yani fikra ku ji meriva derkeve ev yek mesela ji tiştên xwezayî tiştên ku li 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 sirûştê hene yani. Meriv hêke û pincare û maydanos naz dibînim kelemin. Meriv vana vê fikrê ku meriva re çê ve meriv bijê ya meriv biceribîne çê ve çê ev jî yek jî. Kesê ku pêşiya wî de te dîtibû hebû kesekî wisa ya jî niha Min nedîtî çi. Hê kesekî wisa tune. Li Tirkiyeyê jî kesekî wisa tune. Hata öğrenci man dibe mamoste dibe ma oçe fırçe me wan tune me çer bikin boyaxê me tune ez herin kantînê çaya xwe bînim me çêkîne. Fırçe we tune xwe tala deheb tilîk dayî bi tilîka çêkê resime. Tiştê boha moha nekin. Mesela tuvala nî de normalde şu an dibên tuvala nestîn. Gerek ewlî çêke Mesela yek du heba bira çêke ama dayikê tu kan ser kevira çêke, tu kan ser masê çêke, tu kan ser çekê xwe wan çêke. Min got çika xwe firem yani tek. Li derekî nesekine. Erê yanî min jî bira îca gencaneka jî pir farqî. Yanî were merewan dinim ez vekê merek gudarî nakim merek gudarî dikin gencaneka çilgin. Allah Allah. Genç rihê wan de enerjî heye yani. Zequşe. Yani tabii ev genç gencên niha ku em dibînin bi hunerê re piçek piçek ji hunerê dûr bûne. Yani tabii ev teknolojî heyata me de heye, çûndin û hatin heye. Yani em bêjin medyaya civakî îdî ketiye nava heyata jiyana meriva. Yani mesela telefonê bi aqil heqeten can ez dibêjim telefonê aqil meriva bêaqil kirin ji ber ku hinek karên sinetê hunerê de jî em paş ketin yani. Tabii ku enerjiyeke wisa di gencan de hebe gelek baş e ev yek. Mêrdîn çawa ye di vê yekê de? Tu çawa dibînî? Di rexê em bêjin resimtiyê de, hunertiyê de. Ya gencaneke gerek were mere wan gudarî bike. Mesela mehekê wan ez hey bi wan dipeyivî. Digot mamoste îman em eş resma dir. Digot ev çi çunkî meslektaşê min hepkî tade wan kiribû. Belê. Û temelê wan ji tune. Rabû min rê wan da. We hîk bi wan gudarî kir, bi wan henek kir. Mesela radibû ser masê. Digot rabû min dans bikin. Müzika me ez müzikê vedikim. Mesela telefon normalde yasak. Atölye, ez êm atölye serbest. Tu çay telefona wan girtiye em ji xwe resma diner. Sanatçıya wan takip dikin. Kısıtlama tune. Ev di ewka resmê de yanî heta kö derê divê meriv here yanî mesela zanîngehê me qedan Sınırayı tune. Sînor tune ji vê yekê de. Divê îlakî meriv zaroktiyê de zanibe. Mesela ê te huner ewka te hebû yanî em bêjin el alışkanlıxa te hebû piçek di vê yekê de yanî tu piçek serdest bûyî ji vê meselê de. Mesela ez ana rakim ez zav nikarim çekim. Na, du meha tu kanin resimekî tu kanin xweş çekî. Portre. Du meha da. Ee, ama yetenek da ki artık insanı na fikir tu difikir. Tu dibê acaba ez ê vî vê pastayê de vî kevra ez tiştekî çawa çekim? Belê. Mesela ez çay ez tiştekî çawa çekim? Yetenek dura dest pê dike. Ama resim tu kanin çekî. Ozan îro îro me tiştekî ecêb çekin. Ez wisa ez wisa zanim. Ku amûrê me jî hûn jî niha dibînin kelemin û pincare û kartole û çaye, çîkolate û dimse û tiştê ecêb in. Û tûpekî me jî heye, tûpê tûpê me jî gelekî xweş e. Ez ê tûp jî nîşan bidim, bibîranîneka min gelekî xweş e di avê tûp de. Em îro çi çêkin? Me çi dil heye, me çi tiştên ecêb em ê çêkin weke ku Ozan. Em ê Mêrdînê organîk Mardin ez ê çêkin. Çika min rave em çi ye ewkê me heye Ozan? Ya berê boyax û firçe û filan mêwan hebûn ya Ozan. Yani Me paleta me paleta. Ji dema temaşevanê ji dema Kekê Firat edîtorê me ye û Kekê İbrahim Xwedê jê razî be gotin wala mêvanekî me were yani em ê mijarekê me hilbijin em ê resim çêkin. Hekî dînî. Ya min got resim çêkin û filan be yani resim da ya me resim çawa çêkin şeveqê got ya ecêb e yani tiştê ku ji me xwastiye Amûrek ji me xwastiye pincar û filan be. Min got çawa pincar? Bi vana wê çêke ez şaş bûm. Ya rast. Min got yekî ne normal e yani wê çaxê. Miltenek şopan de xebatên te gelek gelekî zêrîn in. Îro amûrê me çi ne? Em ê çi çêkin? Em ê çawa bikin? Keleme, kelema reş. Kelema reş. Ez ê erwan zî çêkimî. Hêk, misê hêka zirtikayê ez ê boyaxa zer derxînim. A spiyayê jî ez ê çî bikim? Ewrê spiyê ez ê çêkimî. Petatê min got min eştira a temîz bistînim min got na bira were heriyayê kevirê Mêrdînê wan ez ê çêkirim. Ya dewkê de ji min jî got min got ya min got me hinek neşuştine heyra piçek heriye te got îlekî divê bi herî be. Gerê herî were organîk. Ya ev ez wisa bêjim ana Ozan. Ta mesela ana çîkolat û filan bêvan hene. Yani mesela vê tuwala me Ozan Kurdî navê çi ez bawerim navê jî tuwale her tuwale yani. Vê tuwala me ev bi taybetî ev Meriv çawa tê dîzayna wê bike? Yanî ez dixwazim vê jî hîn bibim. Yanî li ku derê çi heye, çiqas dûrîtî ba, çiqas ez ê mezin çikim. Ti vana tişt ana hesaba vê Biraz çêzê Mêrdînê çekimê, biraz xaniyê Mêrdînê wan ez çekimê. Dar mar tune ama ez dar wan têxim hevkî Mêrdînê şênkayî tune pir. Were konseptek. Deka em ê çawa bikin pêşiya me ji kur dest pê bikin. Di vir de jî ew ke têdî mesela hinek ew dikin ya dibêjin têdî hinek kesên ku xwarinê filan bêvan çê dikin. Li tirşik diçekin. Na têdî dibêjin mesela işte zam çend gram ewk em bêjin xwê çend gram zam işte savar ve savar çêkin ew ceyê te ev çi ye li gora çi usule çawa em ê çêkin? Usule gorî çavê xwe. Gorî çav. Mesela tê rengê kes derdikeve. Mesela sor derdikeve, pembe derdikeve. Em neherbîne ne wisa? Serbest. Te kam çêkim wallahîn ez meraq dikim bê ka ew ê çikî çawa derkeve. Tiştekî ecêb îlla ki ew ê derkeve di vir de. Ya Ozan ca kapsê ca zê tiştek nîşanê we bidim temaşevanê ca me me beşartiye sekine. Tu wana tu wana deyne. Ha? Aha. Ez bawerim dema zivistanê ye jî ne wisa zivistanê de ev vî tûpê min hindik Sobê pê danedaye. Em hindik sobê pê pê nexistiye. Pe wan sobên hişk û me ku ji bo ku baranê şil nebe me naylon davete serê. Ca îro biye mijara wêneyekî, mijara fotrafekî. Em ê yani stüdyo metodyo bişewtê jî indî heqê xwe helal bikin. Ê Ozan. Ne çikolata mi? Dikarim bixwim. Tu dixwim çi dikim? Ne kontu çizgiye şey dikim. Ne çiye merdini. Ne camiya me mi tevra. Ozan ez sabejim. Na mesela ji ber ku tu Mêrdînî. Em ê tamam em ê ana konsepteka em ê Mêrdînê em ê çê bikin. Piştê vê yekê bi çav ve yanî mesela bi amûra me çê kir. Yani gencê me ew ê karibin vê yekê ya jî perwerdeyeka bi vî rengî ana heye, eğitimeka bi vî rengî heye. Ha ew bi çikolata demek ki boyaxa qehwerengî kan derkeve. Ya da kan kontu çizgisi kan bavê be. Kalem elem tune. Ne çikolata. Ya da bir sekme ha demek ki artık zarok kanıp ha heka meşkes. Min negirt. Mesela demek ki meret dara kan veya şikayet çeki. Pelmela. Rengê kes derdikevin. Çayê rengê qehwerengî wan derdikevin. Ana navê vê ewkê heye, navê tiştê ku em ê çê bikin. Yani navek lê hatiye danînê. Na min dît. Em navekî lê bikin. Yani te dî mesela bi qelemê çê te jî dijin qara qalem. Ne wisa? Bi pastelê çê dijin pastel. Navê wê jî? Em nizanim. Em bêjin sirûşt, em bêjin giya, em bêjin xweza. Ev perwerdeya wê heye mesela li mektebê perwerde dikin? Na, îcaz rê öğrenci xwe didim artık ew gişt ew gişt kore çê dikin. Mesela durun heriyê top dikin, xwe bi heriyê çê dikin. Allah. Temel ez rê wan didim mesela. Temelê wan çê bice dawkê didim tu serbest çêk. Tu ra tu kan bi nigê xwe çêk, tu çer dikin. Deka ke vallahi ne Xwedê ez ana meraq dikim. Ka duê encamê de ew ê dawiyê de ew ê çi derkeve. İsmail tu jî malum malata ava tu jî rûniştî. Çi fonekî dikarî bidî me? Çê dibe çavo? Malata ava be. O zaman hem em çêkin hem em xeber bin. Çê dibe? Çikolat. Li ewkê jê re dibêjin li Herêma Kurdistan Iraqê jê re dibêjin nestele. Çikolata îro biye biye îro biye îro biye mijara me. Îca te got zêdetir mesela bi vê hunerê, bi vê em bêjin ewka sirûştî yanî bi bi boyaxa sirûştî. Zêdetir kîja tişt xweş dertê? Ya mesela te ana ana xînê em ê çêkin. Ya em tiştek tiştek yani sînor tune. Tune yani em yani ya tukane bi goştî jî tukan çêke ha. Xwîna goşt tune. Tukan were goşteke doqiye xweş derdikevin. Yani weşe anek ez bêm ças ez nizam bêjim. Ya ama Ozan ji vî re ewkek lazim e. Ji vî re yanî çavek lazim e û zanînek lazim e ez bawer. Erê işte ger temelê te tu hebû. Mesela hinek hevalê min got ma eşka ma çi? Ew çeke got çê nav kirin. Ê min got ev mesela ez anek ez veya şil bikim. Ez nikarim vê çikolata tê bidim. Vê belav bidim. Veya sinira wê ez ê hinek cî şil bikim. Ez ê hinek cî bişewtînim. Belê. Mesela kiştî hêka tê bidim nabe. Reng dernakev kes ez nikarim tê bidim. Gerek hevkî veya eşk be. Belê. Ez anek ez şil bikim veya kes dernakev. Divê meriv zanibe yani. Eh. Dika ca kerem ke ev çikolatê me hinek dihele ha. Destê me zaliqî biçek. Tişt dibe? Tu sıcak kaldın. Hocam ez hinek dikarim bixwim jî ez Eh, dikarim bixwim. Mîna têra me dike. Her çunê te bît ter xwastiye. Eh. İca ica mamoste niha Ti dersa ew kê jî dersa wêneyan jî didî. Hûn vêna mesela tiştên xwezayî jî hûn dersa da çê dikin? Çê dikin yani? Qara qere yağlı boya wan giştî çê dikin. Ji öğrencim giştî çê dikin. Ya dayikê artin. Ve mamoste jî me wextê çê. Mesela talo tuval datîne erdê û pêlê dike. Allah Allah. Dokuyê nigê xwe wan derdixîne. Mesela öğrenci me ana sınıf bi desta pêlê dike. Ser bimeşin. Ser dimeşin. Ez vîna dînim vê der xocam. Tamam. Destê hêka me jî şikiya ola. Şipine, yedek. Şipine. Yek tenê têr dike hêkek. Na bes e. He? Kocam me can me stüdyoya me hêka me ku derê bibînin. Na na ava zê derxînim. Xwe programa me ya programa roj baş hebûna ew êwan mutfaqa wan heye. Li Diyarbekir ku tê kirinê. Êwan heye ê me mutfaqa me nîne yani. Ca mamoste niha Bismillahirrahmanirrahim. Ve miyaneka ze ew çekî. Ev ewrana. Allah Allah. Ê walleh hezar sal ser derbas bûna. Min nizan bû. Derken? Gökyüzü. Tebit tebit. Aha. Ya rojek ji Kurdan bûm ku rojek ew ê were ez ê bi kelemê ez ê rabim ez ê ewra çêbikim. Dinya ha dinya ha dinya. Ecêb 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 ecêb. Ana vêna cerbandinek jê re lazim e yani deneme divê meriv bike yani. Divê meriv biceribîne biceribîne ka çawa dertê çawa dertê. Ma nasıl ye? Mere zor zorbûn hevî pir dîtiye. Tunebû jî bidî. Hebû were vev tunebûnê derket aslında. Mere çek. Allah Allah. Çi ye çîrokeka wê heye nizanim ya. Üniversite bu. Boya moyaxê ma tune bû. Xal kir ya. Ji wê hê were temelê min jî hebû de lîse min pir baş bû. Ez çûm üniversite fazla zor nedat. E boya heftî pir wiha bû. Rabû were artık malimê min got serbest. Got artık xwe derbas kir. Hocam tu yedî dî çêke. İsmail em jî dikarî yekî wisa bêjin ser dilê şewitandî. Çêdibe çavû. Dika kerem ke çavû. Musa em normal yani em em çê dikin li vê derê nizanim ka gelo temaşevanê ji rewşa we çawa ye. He, we jê hez kir vê hunerê zarokê xwe hûn ê hîn bikin nekin. Mesela ev aslında çikolata keçikam rêm daha bira bîra kir. Allah Allah. Çar salî bû. Mî ser çeke xwe dan got ha demek ki çikolata jî derdike. Saat xoş. İsmail kerem ke. Tedi tedi rından tedi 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 rından tedi Rından karşı te bela xedi Mecbedine قد خير نادي Oy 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 kaderi Oy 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 kaderi Keteseri min katlederi Oy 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 kaderi Keteseri min katlederi Oçi gundet kortedo Voçi gundet kortedo Molo eğe dortedo. Çırak sor ve edikeve Sermala ku rindam te do. Oy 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 kaderi Ketiye serimi fetmeyderi Oy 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 kaderi Ketiye serimin fetmeyderi. Wereke kot zanî ji derdera dermanî ci welat kurdelo şîrine Gulistanê. Wereke kot zanî ji derdera dermanî ci welat kurdelo şîrine Gulistanê. Gurket bezin navî me xweyên pirin li nave ew çewe hez kirîne lo tu nabînî halî me. Gurket bezî navî me xweyên pirin li nave ew çewe hez kirîne lo tu nabînî halî me. Wereke ku tu zanî ji derdera dermanî ci welatî kurdelo şîrine Gulistanê. Wereke çê tu zanî ji derdera dermanî ci welatî kurdelo şîrine Gulistanê. Ketime bin destine dil xirab şikestine Ez zanim jê xizanim lo ez nizanim em kîne. Ketime bin destine dil xirab şikestine Ez zanim jê xizanim lo ez nizanim em kîne. Wereke ku tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulistanê. Wereke çê tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulistanê. Wereke çê tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulistanê. Wereke ku tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulistanê. Hoş İsmail Malatya ava be. Temaşevanê ja ku ka bifikirin meriv bi resmekî çê bike û meriv wan resma jî wan dikare bi wan res okê tiştê amûrên ku meriv pê çê dike meriv wan bixwe. Yani boyaxê ku meriv çê dike meriv wan bixwe. Niha maydanoz destêm da ya hocam. Maydanoz çi xweş biye. Bi şîkolatê em van çê dikin. Te hinek te di nav mesela İsmail Xutê ku li müzîkê dixist te cerbandinek jî kir. Di vir da te avê li ser şîkolata te xist. Evet, çikolata mı paleta mı? Nerede? Kanım gölgeci biz. He. Kan yemerini ekkem. Dokuyu, kan dokuyu avame. Çayı daha hoştur. O zaman ez şek bêjim. Niha te dî hinek resim hene meseleyê tabloyên yên Picasso yên em bêjin Michelangelo jê em bêjin van tabloyên kevin. Te dî boyaxa wan bi hezar sale ya hê jê neçiye. Niha ev Aslında var ya, te tiştek pir xoş bû. Kokayê ev. Yani ew boyaxana bi koka dara derdixîn. Mesela boyaxa sor, a kesk. Ana madde ev aslında. Yani tiştên doğalın yani sürüştîne yani he. Çi dikin eş dikin zamanı an were. Yani hepkî bûyî çîk. Fabrikasyon. Ev niha mesela gencên niha çi tavsiye dike hocam ji wan re? Gencê niha bira mejiyê xwe teng neke. Pir bifikir. Yani keçikan bile yani piştê pir xweş çêdik. Ez û keçikan tu serbest. Ez û em qadê xwe datîn û çêdik. Mesela vana ew çêdik. Belê. Ew jî bava kal xwe çikolata bi sûd û boyaxa. Te got keçika min ji min re çikolata ew kirbin. Nasa got yani. Aynı. Fikrayı bu. Fikrayı bu. Zarokane. Belê temaşevan nêja em ê dewam bikin em ê berê xwe bidin Îstanbulê. Nêja li stûdya me tiştê ecêb çêdikin bi amûrên xwezayê. Niha porteqal jî destê min de kar nizam wala em ê vêna em ê kê der çêkin. Ev ê bive tav nizam ê bive çê. Ozan tu çi çawa dikî ya wala tu çılgınî arkadaş ya. Ev qabiliyet me got. Yani yetenek, qabiliyet. Di zaroktiya de, di zaroktiya meriva de hebe îllekî meriv meriv dibe wêne wêne wênesazekî gelekî baş. Me te got tune be jî di nav du meha de meriv dikare. Di vir de derbas dibe ev yek? Bira hepkî zor. Bira gerek çünkü zarok temel bozuk ya. Dibêje çi ça çêkine. Şu an tu dibine vî renga de dikim ya diyor mamoste ça de dikim. Tirs dilê wan de a tişta pis tirs. Tu ew tirsa dilê wan derdixîn zarok artık pir difikirin. Belê. O zaman mesela bir fotoğraf fotoğrafê ku em video volê de dibînin evana. Evana jî te ne te çêkiriye. Evana dîsa bi ew kê ne bi tiştên cuda cuda ne te çêkiriye. Ser kev ser kevnik min çêkir were. Kevnik. Eh. Were min çay ma qehwe min bera ser de. Ha dîsa tiştê siruştên, dîsa tiştê doğalin yani. Ha, saeta te xweş be ya. Eh, ev çi ye tu çi çêdikî ev kontur me me çêkin. Veya ji av çi dik were kevin bike. Eh, kem dike were. Avayış min lazım. Were dawkê ve kem dibe ya rengê xweş der dike. Mesela reng der nake dawkê ve her diri bi mehmeh de gişt dibe. Belê belê saet xweş. İsmail te yeka dijî ji me re bêjî. Kurdên me yên yên Anadola Navîn ku İsmail her wa ji Cihan Beylî ye me got. Na rastna Cihan Beylî. Cihan Beylî lo. Ev ca çê bû. Ev ca me rast çêkir yani. Dika kerem ke em yekî ji te godarî bikin. Divê navberê de em jî dewam bikin em ê çê bikin. Ay dil ay dil dilolo Te digoç mi govilolo Wext derbas bû wekado Heya ez heliyam lo Ay dil ay dil dilolo Te digoç mi govilolo Wext derbas bû wekado Heya ez heliyam lo. Ay dil dilê xortanî gelek tiştê xweştanî min digo qey tu bi zimanî lê kurmancê nizanî. Ay dil dilê xortanî gelek tiştê xweştanî min digo qey tu bi zimanî lê kurmancê nizanî. Ay dil ay dil ay dilo te digo çim govilo lo wext derbas bû weka dox heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilo lo te digo çim govilo lo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dil geşe te di gelek tişte xe te yek dikir 106 xera kur keze bereş. Ay dil ay dil dile geş te di gelek tişte xeş te yek dikir 106 xera kir keze bareş. Ay dil ay dil dilolo te di goçim govilolo wext derbas bû wekado. Heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilolo te digo çim govilolo Wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dil deşe dil kezebe digveşe kes nizan ew çi eşe kes nizan ew çi eşe Ay dil ay dil dil deşe dil kezebe digveşe kes nizan ew çi eşe kes nizan ew çi eşe Ay dil ay dil dilolo te digo çim govilolo Wext derbas bû weka do heya ez heliyam Ay dil ay dil dilolo te digo çim govilolo Wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilolo te digo çim govilolo Wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilolo te digo çim govilolo Wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Heya ez heliyam lo. Heya ez heliyam lo. Xweş İsmail malata ava ve temaşa var ji em jî bi hêkê bi pincarê bi çîqoleta bi zeytûnê bi maydanosê bi portakala tiştên ecêb em jî wêneyekê em çê dikin. Yani îro ne ne normal e ji xwe hema em bêjin yani bi hêkê em rengê kesk didinê yani ev hunerek hakikaten balkêş e û ez karim bêjim li Tirkiyeyê jî kêm kêm hene yani hebe jî em nizanin. Nasıl Ozan? Rast. Ev Ozan wek bêjin serkêşa vî vê em vê hunerê her wiha dike. Ozan ca di pêşerojê de ew xuya dikin nakin mesela em bêjin ti tiştekî bi vî rengî wek sergiyekî tiştekî wisa hedefekê projeyek mirojeke te wisa jî tiştekî wisa. Tabii ki ne normal serî bi gerek ama. Nasıl? Ha, tiştekî de pir farklı çek. Ya mesela ana te li Mêrdînê li ber eynî wisa li ber Mêrdînê û tu sal okek vekî pêşaneyekî vekî û li wê derê û çê bikin. Çawa ye? Atölye me çê dikin. Tuval tabii were şikestî meşkî û pêşeyê ji zê bi şeker hamûr jê dibêjin. Pasta zê hêkelê wê çêkin. Mesela zê ve zê üç boyutlu zê hêkelê wê çêkin. Allah Allah. He, bi pasta. Bi pasta. Eh. Yani bi pasta te çêkî yekser yekser ew ê ew bive yani yekser ew ê were xwarinê jî yani ha xirab ve. Mesela jê dêbine hêkel. Ha ha. Ya ev heykelê bi pastayê jî were çêkirinê û yekser ew ê roja dinê wê tune be nasa ew heykel. Na tu were eşt dibe. Min çêkirî. Ha heşt be heye nasa. Min keşka xwe çêkirî. Ha xira nabe yani. Belki dedi ev hinek heykelên yên bi qûmê çêdikirin ya. Mesela bi qûmê çêdikirin roja dinê tedî xira dibe lo. Na ya eşt dibe dibe kevireng. Di vir de mesela tabii divê meriv pêşiya her tiştî meriv zanibe reng li ku derê disekinin. Wisa çizgî filan bira em Erê mejiyê xwe simülasyona em çêkir. Yani ev ev tecrübeyeke yani ev ana wisa rehet xuya dike ama tecrübeyeke vîne yani ha temaşawan ji wisa rehet xuya dike. Min ez bi tirs dedî meriv ev bi tirs meriv çê dike ya. Bijî sad go lêxe lêxe hayra lêxe. Ya jî hêka Meneka bişewtîne. Ev jî ciyê ev jî ciyê spî ye ev jî nasıl? Ha. Meneka bişewtîne. Wa. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Hakkı xwe helal kin. İsmail ca tu çi dikî çi çawa dikî rewşa te çawa ye ez te nas dikim. Erê, tu nas İsmail jî Xwedê jê razî be yanî wek bêjin te hem müzîkê lê dixî hem xebatê dikî ca çi dikî niha rewşa te çawa ye? Valla ez tu zanî tabii nisbî daha daha sol li vir im Ankara. Ez jî Konya mama. Belê. Malbata min jî Konya ye. Belê. Cihan Beyli. Ne qolî yani. Ne qolî Cihan Beyli. Gundim jî gundi Qereqişle ye. Qereqişle. Tu dizanî? Belê. Ez baş zanim gundê te. Zana er er. İşte İsmail ez bêjim. Niha gundê Qereqişlê malûm yani wê derê Kurd dijîn fonetîka û mesela zimanê we jî mesela haftina we Kurdî jî. Çek dişibe benzerê Adiyamanê nosa? Are are are. Û ji Adiyamanê hatine wê Adiyaman hatine. Qismî Adiyaman qismî Urfa, qismî jî Diyarbekir e. Diyarbekir. Memleketî ve. Nosa? Are. Niha ez bawerim dê bavet diyeta wana malbat û filan bê wan. Ana giştik temaşe dikin dayika min, bavê min, malbat min hemû heval giştik bernamaya me temaşe dikin. Ez giştik silav û rez dişinim. Birayê min jî niha li esker e, li Bolî. Ew jî inşallah sêr dike, bernamaya me temaşe dike. Ez selave dişinim birayê xero. Wî ser çavê min ser serê min. Te çû eskeriyê ne ser Ere esker ere ere. Niski çû, niski niski du hefte. Ser çava ser sera. İsmail mala te ava be. Xwedê ji te re Xwedê kêmanî nede te. Em agir pê dikeve temaşeyan jî. Ka werin agir. Werin agir. Ev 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 tupê me xocam ez bigirim yan? Ez awsa bigirim ha. Bira xweşik derkeve. Paşî cat nebêjî heyra te tup negirt loma dela derneket. Hêka xwe qejirî. Ev hêk wisa heşt dibe. Ev bû tav. Ya cem spî bim bana. Allah. İsmail ço tişkî wisa ecêbe ne wisa? Pir pir ecêbe ya. Valla. Ez şinakim valla. Ya hocam ev tabii ev tecrübeyeke yani hakikaten zanînek. Berê te qet tabloyê wisa mesela bi vî rengî wisa bi vê şêwazê wisa bi vê mezinbûnê te çêkiribû? Ê du metre wan jî bi şeklî. Vallahi. Hocam hinek maydanoz filan bêvan man ya. Şpinay daha hoş. Şpinay. Ha, no, no, no. Wow. Aha. Daha doğa. Allah Allah. Hocam te, te go kesên ku mesela vî karê dike, kesê ku resime çê dike yani em bêjin. Yani divê illakî tecrübeyek jê jê re lazim e. Xebat illakî ji vê yekê re lazim e. Yani divê ku meriv bixebite, her tim meriv bixebite. Meriv çê bike. Lê herkes nabe ressam mesela. Ya herkes nakeve qadekî, nakeve astekî, nagije astekî. Miletê me divê zûka zişk û zûka nan bixwin. Sanat hepkî girêk mere hepkî eziyetê bikişîne. Saet xweş ye. Çikolata ji bihelîne. Çikolata ji bihelîne. Di vê navberê de em ber xilasbûnê ji xwe nisa ber xilasbûnê. İsmail yeka dijî te ji me re bêje ya. Yeka dijî wisa bêje wisa wisa bira ehmenek bi enerjî be çê dibe. De Allah. Em ê jî di vê navberê de em ê se dewam bikin, em ê çê bikin temaşevan nêja. Keleşolo bedaro Vey lo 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 vey lo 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 Lavi kolo bedaro Yar dile min emrete Keleşole vengiyo Vey lo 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 vey lo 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 Tim reşedim xedaro Yar dile min emrete. Keleşole vengiyo Vey lo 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 vey lo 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 Tim reşedil xedaro Yar dilimin emrite Ne kalım ez ne kalım Vey lo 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 vey lo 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 Xorteki çarde salım Yar dilimin emrete Ne kalım ez ne kalım Vey lo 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 vey lo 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 Xorteki çarde salım Yar dilimin emrete. lo Deng bejim tembur wanim Yar dilê min emrê te Ne kalim ez ne kalim Wey lo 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 wey lo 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 Deng bejim tembur wanim Yar dilê min emrê te Ne kalim ez ne kalim Wey lo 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 wey lo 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 Xortekî 14 salim Yar dilê min emrê te Xortekî 14 salim Yar dilê min emrê te. İsmail mala te ava be temaşevanê jî em bihatin ber xilasbûnê zeytûn filan bêvan hebûn hocam. Ozan zeytûna filan bêvan em zeytûna jî. Hecme gölge da bikin. He. Çika êj hinek bawij me ya Xwedê heye ev ecêb e ecêb ya. Em hîdî hîdî em têne dawiya resmê min got Ko hocam ez tiştê wisa tiştê wisa cuda balkêş ez pir hez dikim. Yani divê ez ev dawiya vê ewkê de ez ê li girîşa TRT Kurdiyê hema ser li girîşa çawa mêvan hatin bira vî resmê bivînin ez ê vê hewl bidim. Mala te ava be hocam destxweşiya te dikim kam em hûn ê bivînin dawiyê de. Hûn dawiyê de hûn ê bivînin. Tam sekine. Tam sekine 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 me ana nîşan bidin. Ka bira bira. Wow. Amedêne vê derkê. Bi boyaxa me lê nexist her wiha me bi balîcan û firingî û îsot û kelem û maydanos her wiha ev destê me de hebûn. Amûr jî ev bûn temaşevanê ja. Wek bêjin sobe jî hebû ewka wek bêjin tûpê sobê ku mere pê dixe. Ozan Polat mala te ava be. Xwedê ji te razî be Ozan. Dest xweşiya te dikim. Ji bo karê te jî serkeftin ez dixwazim. Hêvî dikim di pêşerojê de ku pêşaneyek ku dengê te tenê ne li Tirkiyeyê înê li dinyayê were bihîstin Ozan. Mala te ava be. Ji bo xebatê te jî serkeftin dixwazim. Vî tabloyê te jî wek diyarî îdî. Em ê em ê li vê derê daleqîn. Mala te ava be. Dest xweşiya te dikim. Wekî min İsmail jî ser çavên ser serê min hatî. Dostê min e. Gelek gelek spas dikim dawet ve gelek memnun bûm. Ser çavên ser serê mala te ava be. Temaşevan nêja em îro hatin dawiya bernama xwe. Min nizanbû ku roj were ez ê bi maydanosê bi kelema filan bi ez ê xatir bixwazim lê roj ew roj e. Heta hefteyeka din roja şemiyê. Wîn di xêr û xweşiyê de bê ka li stûdyoyê ev car em ê çi çêkin? Ew ê kî ve mêvanê min? Kîjan mijarê em ê li vê derê li dar bixin? Ya rast ez jî nizanim. Heta hefteyeka din wîn di xêr û xweşiyê de. Bextê.